Bi serpereştiya Yaneya Elmedayê xwendinê li Hewlêrê û bi amadebûna nivîskarê wê, sêzdemîn romana nivîskar û romannivîsê Kurd Can Dost ya bi navê Ew li bendewarê berbangê ne hate gengeşekirin û îmzekirin. Nivîskar Can Dost ji Rêbaz News re behsa romana xwe ya nû kir û got ku wî di romanê de ronahî xistiye li ser ziyanên rastî bajarên Kurda û sivîlan hatî di şerê xendekan yê ku sala 2015 an li Bakurê Kurdistanê di navbera Tirkiye û PKK'ê de hatî encamdan. Romana min î sêzdemîn ya sêzdan a nû bi erebiya ku derketî navê Innehum yentazirûn el-fecr. Ji xwe dixwazim bibêjim wergeriyaya kurma kurdî, kurdiya soranî nêzîk li Hewlêrê çap dibe û derdikeve. Ev roman behsa şerê xendeqa dike. Şerê xendeqa li Bakurê Kurdistanê 2015 de li dar ket di navbera xort û gencên Kurd û gerîlayên PKK û navbera artêşa dewleta Tirk de. Di encama wî şerî de gelek wêranî çêbû, bajarê Kurdan wêran bûn, xort û keçê Kurda şehîd bûn, hatin kuştin. Bi rastî ziyanek mezin giha miletê Kurd li wê li wê herêmê. Di vê romanê de ez dixwazim ronahiyê bavêjim ser wê qonaxa tarî ji ji dîroka me ya nêzîk a nû. Min Cizîra Botan wek cih coğrafiya ji bo romanê hilbijartiye û kesekî ku ew jî pêwendiya wî bi romanê re û bi nivîsandinê re heye behsa xwe dike, behsa wî şerî dike ka û behsa tarîxa şerê di navbera PKK û dewleta Tirk de dike û di encamê de çawa miletê me yê sivîl gelek ziyan dîtine. Ji ber ku ez tim di romanê xwe de dixwazim ez alîgirê sivîlan bim. Ne vê partiyê wê partiyê yanî bilind bikim berz bikim. Na ez sivîlê me çi tê serê wan? Encama şer li sivîlan çi ye? Ez dixwazim wê bibêjim. Bi giştî ez karim vê behsa romanê bikim. Ji aliyê xwe ve jî nivîskarê Kurd Ronî Elî ku yek ji kesên beşdar bû di gengeşeyê de, got ku romannivîs Can Dost kesekî xwedan şiyan e û kare êş û azar û dîroka miletê xwe bigihêne xwîneran û amaje bi giringiya gengeşeyên wiha ji bo xwêneran kir. Romannivîs yanî merov dikane bêje kesekî afirêner e yanî eger jîr û jêhatî be, eger dikaribe nameya xwe bigihîne xwînerên xwe. Li gor şopandina min ji mamoste Can Dost re, ez kesekî bi wî şanaz im û ez dibînim ku ew kesê ku kanê dikare yanî dikare ne tenê romanê bigîne hunerên xwe wek pirtûkekê, di hundirê romanê de êş û azara xelkê xwe digîne huner, her wiha dîroka miletê kurd digîne ke yanî car cara tu romanên Can Dost dixwînî. Tu hest dikî ku kesekî dîrok şopandî, kesekî li ser dîroka miletê xwe rawestiyayê. Herwiha Hêvî Elmella endama birêvebir ya Yaneya Elmeda ji Rêbaz News re got, Ji ber giringiya romanê me xwest em derfetê bidine xwêneran da bi awayekî rasterast wê bi nivîskarê wê re gengeşe bikin. Mêvantiya me ji mamoste û nivîskarê mezin re Can Dost yekek ji çalakiyê me yê êgo yaneya me de li xwendinê li Erbîlê pê radibe. Bi rastî em gelekî kêfxweş in ku nivîskarê me yê Kurd û çalak ku rû bi rû bi cemawirê xwe rûnên û munaqeşa pirtûkê xwe bi wan re bikin. Nivîskar û romannivîs Can Dost ji dayikbûyê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1966 an bi her du zimanên kurdî û erebî dinivîse. Ta niha 13 roman nivîstine û çendîn xelat di warê wêjeyî de wergirtine.